Lezgîn Îbrahîm lêkoler li navenda Firat ya lêkolînan ji bajarê Qamişlo mêvanê me ye. Kak Lezgîn roj baş, spas tu mêvanê Rûdawê. Metirsiya DAIŞ'ê niha li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ya her du kampên Hol û Roj di çi astekî de ye? Belê, ên rastî metirsîna xeteriya DAIŞ'ê çi ji kampên Holê bin jî çi ji girtiyên DAIŞ'ê ya ku di girtîgeha de bin ev tim berdewam e. Lê ku demî rewşek cuda derdikeve, demên ku êrişek li ser herêmê çêdibe, demê ku ewlehiya herêmê hinekî zeîf dibe helbet metirsî jî wê zêde bibe ye. Ji ber niha em her kes zanin yanî Ji zêdetirî 45 roj zêdetirî meh nîvekê ku êrişeke berdewam li ser bendava Teşrînê, li ser Sedê Qereqozexê, li ser gundewarên Kobanî berdewam dike ye û ev êrişa jî yanî bi giranî li ser herême de teye. Dêlîne ku hêzên Qesedê ya ku va girtîgehana diparêzin, va Muxeyematên ku niha malbatên DAIŞ'ê tê de ne diparêzin, bihêlne ku gelek ji wan hêzên xwe bişînin çeperên şer da ku pêş wa êrişana were sekinandin. Ev yek dihêlne ku dîsanî hêzên ewlehî di hundir de zêdetir têkevin liv û tevgerekê li vê derê wê DAIŞ jî helbet şaneyên DAIŞ ya razayî ku çi di hundir de çi di herêmê de çi di hundirî kampan bi xwe de wê liv û tevgerên xwe ew jî wê zêde bikin wê hewl bidin ku sûd ji vê rewşên ku niha derketiye bigirin da ku kanibin yan gelek malbata ji holê birevînin ya jî gelek êrişan li ser herêmê pêk bînin yan jî heta jî belkî gelek cara hewl bidin ku Wek ku çawa 2022 de êrişên li ser girtîgehekê li Hesikê kirin hewl dan ku girtîgehên xwe birevînin ya Sînaa û ku hewl bidin careke dînê vê êrişê pêk bînin jî. Niha hewldanek bi vî awayî heye li gorî zanyariyên we? Yanî heta niha ti em bên hazretiyekê bi vî şekilî heta niha çênebiye lê liv û tevgerên şaneyên DAIŞ'ê zêde bûye bi taybet jî li aliyê Li kîjan navçeyê kak Lezgîn? Yanî li kîjan navçeyê liv û tevgera DAIŞ niha di zêdebûnê de ye? Li Dêrezorê zêde bûye û li Hesekê, li ser rêya Hesekê û Şedadê di va herêmên em bên hinekî berfereh in û bi taybet jî li Dêrezorê jî çima zêde bûye yek jî berê rejîm hebû û em bên Heşda Şe'bî li wê herêmê hebû hinekî liv û tevgerên şaneyên DAIŞ'ê kêm dibû lê niha ew herêm hemû Hat vekirin ji bo DAIŞ'ê yanî em bên ji ji Badiyê Badiyê Sûrî heta Dêrezorê ev herêmeke berfereh ku tevî em bên Heyet Tehrîra Şam ew dibê ez serar im li wê derê lê ti hêzên Heyet Tehrîra Şamê ew qas zêde ku herêmê hemû kontrol bike bi rastî tune ye. Yani ev Yani herêmeke bo ku bo ku xuya be ji bo bo temaşevanên me herêmeke berfireh e Li rojavayê Çemê Feratê dikeve, rûberê wê herêmê çend e, derdora çiqasî berfireh e û mezin e? Yanî herêmekî em em bêjin ji ji Reqqayê heta sînorên Iraqê û heta sînorên Urdunê heta Tedmurê ev herêmekî ku em karin bêjin belkî zêdetirî ji çelî ji sed ji cografiya Sûrî Ev herêmên berfereh ku hereketê DAIŞ'ê tê danî êdî liv û tevgerê xwe tê de rehet bê ye. Yani ev herêmên orteyê Sûrî heta Dêrezorê ev herêmeke gelekî berfereh e û herêmekî ku kontrol li ser zêde nabe. Heta di dema rejîmê û dema tevî ku Rûsya jî bi balafirên xwe êrişên wê herêmê dikir û ewqas Heşdên Şe'bî jî nikanibû kontrola xwe li ser wê herêmê bike. Tevî em bîn ku niha rewş hate guhartin, ev herêma hemû jê re hat vekirin, liv û tevgerên xwe êdî zêde bû, balafirên Rûsya li wê herêmê nema, ji ber wê jî niha êrişên şaneyên DAIŞ'ê li Dêrezorê heman heman em karin bêjin rojane heye. Berê Êrişî ser wan êrişî ser wan ji ber ku ez dizanim yanî riya ku ji navçeya Cizîrê diçe Şamê di Badiyê re derbas dibe. Êrişî basên rêwiyan jî dikin. Weke di salê berê de? Na yanî bine ya balkêş çi ye? Tevî ku ew herêma hemû ji DAIŞ'ê re hate vekirin û heyê Tehrîr Şam niha divê serweriyê me li wê herêmê heye, êrîşên DAIŞ'ê li wê herêmê kêm bû. Yanî herêmên di bin serweriya heyê Tehrîr Şam de heta niha tune ye. Tenê ji roja ku heyê Tehrîr Şam ket Şamê û heta niha got ku DAIŞ'ê hewl da êrişeke li ser li Şamê li ser Belê, navçeya Seyde Zeyneb. Belê. Sed Zeyneb bibe ew jî em nizan çi qasa rastiyê xwe ye rastiyê xwe tune ye rast DAIŞ li pê ye ya kes nedîne ye li pê ne ew jî zelal nebû DAIŞ nekirte ser xwe jî. Lê ya ku baş tê xuyakirin DAIŞ niha naxwaze di wa herêmê niha di bin destê Heyet Tehrîr Şam li wê derê liv û tevgerê xwe zêde bike ya êrişa li wekê pêk bîne ya jî bihêlîne ew Heyet Tehrîr Şam têkevne rûyê hevdi. Niha hedefê DAIŞ'ê sereke Bakur Rojhilatê Sûriyê dixwaze êrişê xwe li vê derê zêde bike ji ber Êrişên li li Rojhilatê Çemê Feratê yan li bajarên Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûriyê tenê li ser rêka Hesekê û Şedadê ye yan jî li çi navçeyeke din? Na li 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 hemû herêmên Dêrezorê ya ku li rojhilatê Firatê dikeve. Li wê derê êriş bi rojane pêk tên û li Hesekê jî wek me gotî li Hesekê dîsanê li gundewarên Hesekê li Bajarokên Hesekê ya ku di navberî Hesekê heta nêzî sînorên Iraqê li wê herêmê de dîsanî ew herêmeke dîsanî berfereh e, şaneyên wê tê hene dîsanî li Holê û derdorî Holê şaneyên DAIŞ'ê li wê derê zêde hene. Yanî ew jî li derdorê Holê heta niha ti êrişeke zêde çênebûye ji ber ku demên ku Heyet Tehrîr Şam êrişê xwe pêk anî û kete Helebê di mehê yanza de di wê demê de hêzên Qesedê zanibûn ku hinekî rewş êdî wê were guhartine. Hemleyek wê demê dest pê kirin di mehê yanzdeh yanî berî di meha berî di meh nîva hemleyek li holê dîsa dest pê kirin. Gelek şaneyên DAIŞ'ê girtin, gelek çek û cebilxaneyên wan li herêmê derdorî holê û di hundirê holê de girtin. Yanî vê hîşt heta niha ku hinekî zeîfbûnek têkeve li bo tevgerên şaneyên DAIŞ'ê ku heta niha ti êrişên zêde li ser Lê hewla revandina malbatên DAIŞ'ê ji kampa holê didin? Belê hewldanên wan berdewam e. Di vê mehê de ev hewldan hebûye? Bi min nebîst. Di vê mehê de hewldanên bi vî awayî hebûne? Belê, di vê mehê de hewldanek hebû ku çar jinên DAIŞ'ê hewl dan ji kampa Holê birivin lê hatine girtin nikaribûn ji Holê derkevin. Yanî ev xuya dike ku tensîqek di navberî şaneyên DAIŞ'ê ya di hundirî kampê de ya li derva de heye. Ji ber ku ev jinana demîn ku Hewl didin ji hundir kampê birevin helbet cîhetek heye li derva li hêviyê wan e wan bibe cîhekê, cîhekî ewleh ji wan re amade kirine heta ku bibine wê herêmê yanî ev hemû resmeke xuya dike ku şaneyên DAIŞ'ê di va demên niha de yanî demekî ku em bîn êriş li ser herêmê tên û demekî ku ewlehiya herêmê dibînin ku hinekî zeîf bûye wê helbet hewldanên wan jî wê zêde bibine ku Heta kanibin çi di hundirê holê de çi li derveyê holê de ev şayana hemû têkevine liv û tevgerekê ku kanibin him va malbatana birivînin ya jî kanibin êrişên xwe zêde bikin, derbeyên zêde bigihîne hêzên ewlehê ya jî hêzên qesedê ya jî sûd ji vê rewşê werbigirin wek me gotî ku êrişê heta girtîgehan jî bikin. Lê heta niha rewş di em karin bêjin Bi giştî yanê hinekî di bin kontrolê de ye lê em nizanin heta kengî wê ev êrişana berdewam bikine li ser herêmê. Hûn weke Navenda Firat ya Lêkolînan li gorî şopandina we û ew lêkolînên ku hûn encam didin di vê mehê de û piştî bi taybetî ne vê mehê piştî van guhertinên ku li Sûriyê çêbûne ji heştê Kanûnê û heta niha Çalakî û liv û tevgera DAIŞ'ê eker weke rêjeyek ji sedî ji me re bibêjin li gorî berê çi qasî zêde bûye? Yani em dikarin bêjin pênce ji sedî ji ber zêdetir bûye. Yani berê her hefteyê êrişek, du êriş DAIŞ'ê pêk dihanî. Lê niha em dikarin bêjin yanî heman heman rojane heye. Bi taybet jî li Dêrezorê. Yanî belkî niha li herêmên em bêjin Rojavayê Kurdistanê wek Qamişlo, Dêrêk va herêmana. Liv û tevgerê xwe tune ye, êrişê xwe tune ye, lê êrişên xwe bi giranî daye herêmên Dêrezorê û alên Hesekê li wê derê liv û tevgerê xwe zêde ne ji ber ku him herêmeke wek me gotiye berferehê xwe heye û him jî em karin bêjin yanî hinek cîhetên hene ku hîn heta niha piştgiriyên paşaneyên DAIŞ'ê dikin jî li wê herêmê de hene û hetanî Ev Mebesta te xelkê wan navçeya bi xwe ne yê ku piştgiriya DAIŞ'ê dikin? Belê hinek wan jî bi xwe ne. Yanî hetanî gelek şaneyên DAIŞ'ê ku hêzên ewlehiyê ewana digirtin welatiyên herêmê ne. Yanî welatiyên Dêrezorê ne, welatiyên Hesikê ne, welatiyên herêmê ne. Ne ne biyanî ne ji dervayî Sûriyê hatine. Yanî welatiyên Sûrî ne. Ku ew şaneyên DAIŞ'ê ne. Yanî niha hetanî berî va bû du roj ne jî dîsanî li herêmê Dêrezorê bi taybet jî li bajaroka Dîban li wê derê dîsanî êrişek li ser bendên kontrolê çêbû ya asayîşê êrişek li ser hêzên ewlehî ya li ser xetê Firatê çêbû. Hîcarê dîsanî carekê din ê bi navîn Bi navê eşîra êriş dikin. Yanî dixwazin dîsa hadînakê eşîra ji xwe re hêcarê çêbikin ne bi navî DAIŞ'ê êriş bikin dixwazin bi navî ku eşîrên herêmî ew li dijî Qesedê derketin dixwazin bi vî şeklî êriş bikin. Ev bû du roj ne li wê derê dîsan êriş çêbûne lê hêzên Qesedê duh operasyonek li ser wê herêmê bir Bajarokê Zîban tam xiste bin kontrolê xwe û gelek ji wa şaneyên DAIŞ'ê ya ku dîsanî gelek kesên bi navê eşîran jî bi xwe re tevger kiribûn ku êriş kirin, gelek ji wana jî hatine girtin. Yanî niha bajarokê Zîban li Dêrezorê di bin kontrola Hesedê de ye. Belê, belê rast e. Duh bi şev ragihandin ku di bin kontrola Hesedê de ye. Çend kes hatine girtin di wê operasyona paqijkirinê ya li gundê Zîban? Yanî ya ku niha hate ragihandine du kes hatibûne girtin, her du jî ji her du ji welatiyên herêmê bûn. Lê hîn daxuyaniyên fermî ya Hesedê heta niha nedaye. Lê gor vîdeoyên ku hêzên Hesedê ji dîbanê bi xwe belav kiribû, du kes hatibûne girtin û gotin ku bajarokê dîbanê hemû niha di bin kontrola Hesedê de ye. Ev yek bes e yanî encamdana operasyonên bi vî awayî têrê dike ji bo bi yanî rêgirtin li DAIŞ'ê ku operasyon û liv û tevgera xwe zêde bike û kiryarê xwe zêde bike yan jî çareserî çi ye bi nerîna we? Yanî bi rastî rewşên ku niha heyî di Sûrî de dihêlîne ku gelek gav gerek werin avêtin Heta ku kanibin rê li pêş vê yekê bigirin. Yanî niha em kan bêjin hevkariya hêzên Hesedê û koalîsyona navnetewî heya niha hiştiye hinekî DAIŞ û şaneyên wê zeîf bibin, zêde nikaribin li bo tevgerê bikin. Lê demê ku rewşek tê guhartin wek êrişên ku niha Tirkiye û komên girêdayî wê pêk tînin dîsanî zêde dibe û niha dîsanî em bên li Şamê jî rewş hate guhartin, rejîma Esedê ket, sîstemeke nû hatiye. Ev ne hemû dihêline ku dîsanî gerek rewşeke nû ji bo pêşgirtina tevgerê DAIŞ'ê çêbibe. Yek jî Ku zextek siyasî li Tirkiye çêbibe va êrişên xwe bisekîn. Yanî hem zextek em bên ku kanibin li Amerîka, li Xerbê bikin da ku ew jî zextekê li Tirkiye bikin ha ev êrişana were sekinandin û ya dînê jî pêwîst e zextek li Şamê jî were girtin ku Şam niha dibêje ez bûme dewlete, ez bûme xwedan dewlete, Heyet Tehrîra Şam niha dibêje ez xwediyê Sûrî me. Her kes bira bira hêzên Hesedê çek çekin werin tevlê wezaretê me bibin û heta niha ti rolekê nalîze ye ku ji bo xwe êrişana bisekîne ya ji wa komên çete ya ku êriş dikin bisekîne. Yanî pêwîst e ew jî hevkar be bi Hesedê re heta ku kanibin va êrişan were sekinandin û ku kanibin bi hev re şaneyên DAIŞ'ê ya jî êrişên DAIŞ'ê bisekînin. Ya dinê jî girtiyên DAIŞ'ê ya biyanî û malbatên DAIŞ'ê ya biyanî pêwîst e zûtirîn dem de vegerin welatên xwe. Yani her welatek were ev welatiyên xwe çi em bên di girtîgeha bin çi di kampa de bin pêwîst e vegerin ji bo ev hinekî ew zextên ku li ser herêmê dibe hinekî sivik bibe yanî hejmarên wana demê ku sivik bibe helbet wê kontrolên jî. Kontrol li ser wana wê ew jî baştir bibe ye. Ya dinê jî pêwîstî heye da ku em bên di warê îstîxbaratî de di navberê HSD û koalîsyona navnetewî û heta Şamê de jî di demên pêş de zêdetir xortir bibe da ku kanibin him ew herêmên em bên Badiya Sûrî ya berfereh e û di herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî di hemû de di warên îstîxbaratî de bi hev re alîkar bin ku kanibin hemû şaneyên DAIŞ'ê ya ku hereket dikin di vê herêmê de werin deşîfrekirin, dikanibin rê li pêş wana bigirin, berî ku ti êriş werin pêkirin kanibin rê li pêş wê were girtin. Yanî hevkariyeke di navberî HSD, Şamê de û hev koalîsyona navnetewî di demên pêş de pêwîstiyeke xwe heye da ku DAIŞ zêdetir xort nebe bi taybet jî ku wek me gotiye herêmeke berfireh niha pêş wê hatiye vekirina kanê tê de liv û tevgerê zêde bike. Gelekî spas bo te Lezgîn Îbrahîm lêkoler Navenda Firat ji bajarê Qamişlo tu mêvanê me bûyî.